Şanê şima weş bo temaşekerdoxê ercîyayê. Îta Ewropa de hema şan nibîyo la ez texmîn kena Kurdistan de şan do. O rid ra vana şanê şima weş bo. Ma yewna yew bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê. Şima zanê Vîr û Vate çarçeweyê Çarpel Medya de yeno vilakerdiş, weşanîyayîş. Esas no bername de hêna zaf ez ziwan û kultur ser o vindena la şima zanê namê bernameyê ma Vîr û Vate yo. Mîyanê vîr de tarîh zi esto elbette. No rid ra ge-ge zi ma bernameyanê tarîhî virazenî. No bernameyê ma de zi seke şima arşîv de zi dîyo, ma wazenê qoxeyê Boğazê Mendoyî ser o û herbê şerê pêşmergetî ser o vinderê. Seke şima zanê Nîsan de qederê hereketê 1925 hereketê Şêx Seîd beli bi, çi gune ke Nîsan de beli bi ku na hereket ser nikewta. O wexta pê şerê pêşmergetî dest pê kerd. Nê şeranê ku qederê hereket beli kerdo înan ra yew zî şerê Boğazê Mendo yo. No rid ra ma namê bernameyê wina nawo pa. Misafirê no bernameyê mi birêz Orhan Zuexpayij o. Orhan Zuexpayij Çolîg ra o, nuştox o, cigêroyex o. Orhan bi serran o, 20 serr ra zêder o. Hêna zaf tarîhî ser o xebitiyeno. Tarîhî yerel, tarîhî mintiqayî, tarîhî hêna zaf dormarey Çewlîg ser o. O tarîhî hereketê Şêx Seîd ser o zaf xebatî ey estî. No rid ra ma no bername de bi Orhana nê çîyan ser o sohbet bikerê. Ti xêr amê birêz Orhan Zuexpayij. Sarî şima ser amê. Min xêr di kek Seyîdxan. Belê ez verê yo bi kilmkî behsê hereketê Şêx Seîd û netîceyê ay bikerî. Cuwa pê ez qal dana to ma tek û tek tay meselan ser o vindenî. Temaşekerdoxê ercîyayî seke mi verî zî va aşmê Nîsan de qederê hereketê 1925 hereketê Şêx Seîd beli bi. Yew per ra înan eştbi Diyarbekir ser o nişkayê Diyarbekir bigirê. Pero bîn ra hetî cepheyê Varto Mûş de tayê problemî veciyayî û esas wextigo hereket dest ci kerd Şêx Şerif û Yado bi leşkeranê xo ya bi leşkeranê partîzananê bi şoreşgeranê kurdan a hetê Xarpêta şîbî, eştbi Xarpêt ser o, Xarpêt îşgal kerdibo. La yew mudet ancax eşkayê Xarpêt de bimanê. Semedê ku Malatya ra qol ordî ame, înan mecbur Xarpêt terk kerd. Wexto Xarpêt terk kerd, vera vera yavaş yavaş tepîya ancîyayî. La Nîsan de, aşmê Nîsan de Mendo de, Mendo 10 kîlometre Çewlîg ra dûr o. Mendo de leşkerî tirkan resayê înan, kurdan û leşkerî tirkan îta de yew qoxeyo zaf gird viraşt. No qoxe heman hemen yew rej romit la penî de Necîb Axayê Oxî resa îmdadê ordîyê tirkan, leşkerê tirkan. Kurd mecbur bî cephe terk kerd. O wexta pê hen herbî cepî qêdya, kurdan xo ont koyan. Bi tabîro bîn şêrê pêşmergetî, şêrê gerîlatî, şêrê partîzanî dest ci kerd. Nika ma yenî tek tek nayan ser o. Kek Orhan ti eşkên bi kilmkî behsê no qoxeyê Boğazê Mendo bikerî û cuwa pê îta pê sebi kam mintiqa de şerê pêşmergetî partîzanî bi, yanî îta de kam çî bi. Serokê nê grûban bi nê serokê gerîlayê partizanan yê meşhûr kam bî? Kerem kir. Kek Seyîdxan tabi Xarpiyet ra watik bên vila yani het tepiya het çiya yên het pale het çolik sera yên ewil qedik von laxon laxon tizin qeriqaçun ra binatê qeriqaçun yo çiyo macirun ma von qowancî ma von binatê yin o cew oca diyo çi kên qoxe asker Tirkuno qetli Şeyh Said Efendi. Oca ra pê tabi natayên esıl qoğu pil mendud bi. Tabi sadece qoğu ey mendu bine pil diye tarix ma yani dirok ma nisiyo. Oca yew asker Tirkon kuen tîmîyon epey telafetî virazî. Tirkî oca zaf kuen tengone. Necîb Axê Wexî, o wat Necîb Axê Wexî eşîrê Şadilî reîsîn o. Wext Osmanli yo gironeyê bî coğrafya ser. Yani hukmat memleket ma web, hukmat web yani. Kuma gışt biraz nece ey berdin yani xelas ey çin yeb oxliyo merdimi. Tabi o mendut asker Şeyh Said Efendi o asker Türko Quentinyon devletê Türko zaf kena tengune tabi pera Necip Ağa dest erzınci war pe vecin tabi Kürt ocat epey asker Tirkon qırkên epey şehit ma zi kist o çi hadise mendit mesela doy ma ra yani Travon Hüsni kê gul Travon bargı cindiyun ra trav oca hatta qedik von nizdiye doy şıma o mıntıqa de bine dest kön pe asker Tirkono çi yo biraze Mendu kur zaf cı ra dür nî xura. Ez zon nizdiyo ez mıntıqa zono vun ap mı nizdiye kuret. Oca pe darba mırın dünya xu şehit kur. Dewij ma ço deheb dewij ma zê oca vun on vaxtini zaf teng on bine yo ca kên a pişmişin pelmel pel erzên ser o qıde vun ca verdin şin yani. Tabi Şeq Şerif o kumandan hareket web yani siyasi kumandan web Yad Mahmud Abbas Müne grup dip Carabe Sa'diye Talha wiz Xarpiyat hatta Xarpiyat şib wiz Müne grup dip Şeq Hüseyin Efendi hakeza wiz Müne grup dip Hüs Vasmunu Zırf Vasmunu Hüs Vasmunu ini piyor min ina grup dip Tabi Vace hareket ben çi mendut yani telafeti hin ben çi von ma hin karar bid ma sekin ma çi bin oca çar ponç heb grup binatê xud virazi. Yo grup grubê Şeyh Hüseyin Efendi xud donan hêt Guev derî ser hêt Xeylon hêt Miyalon ey zeron heta zaf dina zaf dergiz nîkin binatê diyo me do kilmşin yo qoğê askerin o Şeyh Hüseyin'in kiron bin. Mesela en qoğu zaf nenisiyo, zaf nivaciyo. Ama tişer mıtıqê ma guev deri tı komyo merdim ra pers bik, ey merdim derin. Piyor von von kiron dizin qıdiyo qoğu pil biyo. Peki o qoğe go Hüs Wasmunun amo kiştiş no qoğe nun o cevap yok. Ne ne Hüs Wasmunu o Hüs Wasmunu kiron mo kiştiş ama Hüs Wasmunu 1930 ra pê çend ser mahkeme ke oca ra pê homa şehit kot. Tu fehm ke? Honc kiron bi ama en qoğu bad mesele Şeyh Said bi. Homa niye bin xeta. Yani mesele mendura pê yani Kin racun yaşken var. Yani binatina di hiri aş şi o qıdı vakti in qıdı qoğu biyo. Tabi in qafle mesela qafle guev deri Şeyh Hüseyin bi. Mesela qafle in Çoligid Yad Mahmud Abbasi bi. Fehm ke? Sadiye Telhaz epey pa yada mend. Sadiye Telhaz asılde Erzun ra cibriyo ama gerilla yani peşmergeti xo gerilla gerilla xo ziyade ziyade Yad Mahmud Abbasi yani piya viyarna. Tu fehm ke? Tabi biratı bin hiri çar het qefle. In qefle Şex Husên, in rehmetê Abdulhamid Efendi bakin Doktor Sıraç, bak Ferhat yên Enwer Bayno, ke oca ra pen Yib Meho, ini tarix ma numeyên numeyên viyerön, ini pa Şex Husêna pa Yad Mahmud Abbas heyyum bin xeti si. Franke ombaziye bin xetiye. Hemiz xal warzo yo binu ne ya? Yani yin heyyum in demo peyin heyyum weş biz o adır yin zehre de bi yani. Tu fehm ke kile adır welat ya. Belê eni ra tayê tu va Enwer Bavi Ferhat Aydın Enwer Bayno Meh Evd o Züvera yib çitravun texmin ken eni hetani serro peyinun cuyayn yani Meh Evd belki hiri ser çora ser cuwa ver merd merdumun ma tê qal kerde zaf zaf mendoy ma şin tê qal kerde xura ay çigo mi yad ser nış zafeyin mi ya girot. Belki yani per bin ra Şeyh Said ma va şı Diyarbekir ser nişkay bigir uca ra tepi ame. Yani tarih zaf nünüsyan ama bi rêz mamosta Yusuf Ziya Değer nuşto vun mıntıqay Misyon Botiyan de yo kombiyayış biyo. Uca de Ömer Faruk vato ma Şeyh Said yani hever vato ma heti Simkoya şini, heti İran'a ma şimi. Para niyetini zor kılır. O Ömer Faruk vato kuê Simko esti, kuê ma esti. Ma yo heta meşimi, ma xu bancı koyan, koyan de herb bikere. Xu cua veriz alaqay azadi yani rêxistina azadi Komite İstiklala Kurdistan û Simko û Başûrê Kurdistan de Hîva, Hoybûn hima çînê tabî. Inin bî yani demek ki alaqayın bî Şêx Seîd waştê Simkoya şuer o cua pê seg mazunî varto de amo tepiştiş yani ena mesela ser teşke minê na informasyon. Tabii iki Diyarbek ser Şêx Seîd Efendi xora het Diyarbek yaşı. Het bina yo cephiz in het Ferqîn ra Şêx Şemsedîn in Bukarkî yê yîz o heta het Xarpiyet ser şî. Seyîdxan herhalde vengo yin. Vengen vengen problem çin. Tabii şin dermali o Diyarbek miyon rê beden dip. Beden yani ma sur yani min sur sur dip bajar zerê o cedip. Dermali e bedeno devletê Tirko epey çi gên zerê dî zaf Yo çiyin çinyeb, xebateyin çinyeb, çend heb rewşenbîr bî, işte Doktor Fuat, işte Hacı Yaktı, Bavê Tuco enîz hukmat lez û bez dest ez çi tepişt, tu fehm ke? Erê. Tabi Şex Saidî onî niyeşkin şêr min beden Diyarbek binê telafetîz virazî Diyarbek tîz kot in merdimo dima in binê Pê ok giriyena ya hê Şex Seid Efendi yina. Tabi ini piyer bên vila Şex Seid Efendi onyan durum zaf xirabın tepiya. Tepiya oncin. Tabi Şex Şerif Şex Seid Efendi hêt çiya yön. Hêt Licê ser yön tepiya. Oca ra çi riya çê xu dun hêt Bongulana. Tabi miz eşnawit buêtiyon Emerê Faro Emerê Faro çık niye bin xêtîs. Heyyun şehid kot. Heyun şehid kot ser koyun dı. Heyun şehid kot ser koyun dı. Tabi kader yiz honc pê Ömer Fare honc ma bu Türkiye bunu ya honc Kırdon keşt. Bira kuji ma vun ya. Bere bere mıxabın. Kiştişi xo ra zaf hera hera nişt. Hem iz en nizdi merdim yin kişt. Tu fehm ke? Piyor xal warze ha. Yazın tu fehm ke? Bere bere. Yani seni Şeyh Said Efendi bacanak yê do tepiştir, Seyid Rıza Mavaş warze yê do tepiştir. Ömer Faruz o qıdı yo çiyê viyarna. Tabi ina tarix ma yo çiya. Trajedi. Yo trajediya pila yani sadece ini niye her meselon in qıdı merdim çi in qıdı hadise viraziye. Yo yo temaşakerdoğ ma Cahit Tuluk bunu warze yê dayo tepiştiş. Warze zome yino. Kışt yani işte. Şey Xetip Beg warê Megra. Tu fehm ke? Wayê Xetip Bey ciniye ye. Tu fehm ke? Yani xal warze yo binune. Bere bere. Ez ene mıntıqê ma piyor zon. Aslında mı bine niştiz ez yani ena mesele ez mı epey hera hera nişt. İke. Eya kê yeniz, kê Xetip Beyiz zaf welatperwer yani ikê. Zaf dês maz ês, şinasî maz ês, yo destatiyê ma Çolig ra esta. Belê. İke in mesele gere vac, in gere binis, ike tin gurê xatir niye, in tarixi çi hadise bi ti gere objektif, nesnel ti gere binis. Ti o ti niseniz, ti niseniz yok kısmek insan vera tu vejin van haylo, qeyna mesele arzun ser, yani in qıdı tengasiye ma zi esta, ma zaf in mesele zi xo tengasiye. Tabii, tabii, hassas ya mesele ya tabii la. Hassas ya mesele. Elbette ki heme huquq dinya de, huquq insani de suc ê şexsi yo. Tirkî vun kişisel. Yani yo insun suc kerse o insun tena muhatap o sucdar. Yani ti nişkin yo insun suc ker ti lajı, törniye, merdim ye sucdar bikirî. Yo kera narı, yo kera narı ma va êr törniye merdim ye tu fehm ke piyore min mücadele he min hareket et. Mesele Kırdon yani ez eşken vace zerra xu no vera epey çigini zês. Doyin veşi şehit kot ina mesela ser ike aktüel her min siyaseti diz. Hem zaf he vernî yani peni dizni. Tu fehm ke? Bele bele. Mesela, mesela Şeyh Said ser yani sini tepişya. Şeyh Said Efendi tabi riya çekhu don het çiya het bonglo ma vaj het selaxon. Dermale yin tabi Şeyh Abdullah Melekon tizon cephe Varto selaxon het muştib. Bele. O mıntıqadır. Oca destkepi Varto girot bin dez xwe heyun xınız şi oca ra pê bongolan xwe ra mıntıqeyê girot. Yani ez bermala girot bin kontrol xwe. Tabi Şeyh Said Efendi seni tabi Diyarbakır çi bin vila hareket yin yani onyon hin dest pür bin vila yani herkes telafeti virazena Şeyh Said Efendi riya çi xwe het çiya don rice ser yon het çiya bonglona Tabi merdim yo binone Şeyh Abdullah Melekon ciniye kene Şeyh Said Efendi ya. Xal warze yo binone. Yani Şali Pali Şali Pali yin da zewecnayo yani Pirik Şeyh Said Efendi yin da zewecnayo. Yani o tip yeno mıntıqa belki yani o program lüzum ken merdim nay sero yani virazo. Çünkü Şeyh Ali Pali Tonîn heme şexûnê Nakşibendî ê mintiqaya merdimatî înan esta. Yanî hem maca hê tarîqata alaqa esta yanî hem zî heto bîn ra merdimatî esta. Yê merdimatî yin Kek Seyîdxan zêdone zêdone şexûn çon Şexun melekon bi. Mesela şexun kelasit zaf çi çi in çinyo. Şexun mavac kur, şexun şıma. Evet. Zaf ina mavac yani merdimatiye çin yani keyne niye de yo bino yo bino niye zoci ama şexun çonir ez eşkeni ki pêr 20 heb 30 heb merdim bumar. Şex Ahmed çon hiri heb keyne yes, hiri hemizi de şexun çi. Pali. Pirike Ali Rıza Septioğlu, Şexun Çunava, Pirike Melik Fırat Yındava. Madem ez ita yo kilm yo cümle vac, Şexun mara Şex Silemun o Şex Ahmedê Kurdi Travun merdim mino, tezay mino. İnke qebre ha çi da Harput da, hatta qebre ser inke Harput da qebre ser Şex Ahmedê Kurdi nisen. Nisen. Eni word o iz Şex Ali Pali ra çi girot icazet girot. Eni word eni word yani ma vac familye ra şexni yani şi eni word şi Şex Ali Pali het wend uca dira inave girot işte halifeti hilafeti vun halifeti vun girota yani o kadar o kadar bir şeyh wordiz. Ki mesela en şexun kelaksi yin seni bir şeyh o Ali Pali diyor mıntıqı ma azab huma niyezoco azab. Yo şinet Pali bunu ez oca en Nakşibendi tarikati ez bine çiyi biraz faaliyeti biraz oca en şali çi ki Haşim Bey Pali en Bey Pali kavul nikin vera vecin xudun het çiya het en kelaksiya yon en dewe en Şeyh Şerif yon yon ben çi. Mêvan Şex Mustafa, Şex Mustafa bak Şex Şerîf yo. Ey oca wahar pê vecin huküm kin Şexun Palî ser, çi Mîrun Palî ser, Begun Palî ser. Pê zwaro lez oca ca donci, oca medresê xu nuro, oca çî xu biyanin. Zewac xu zi çî kin yo ekragıcı kin, ekragıcı da key Kelaxsıra wa. Evet. Eğer ciniyek ra qij yo qij bin o qij lez dünya xu bedelnin şin rehmet zewac xu diyin şexun çit ki melekon ki. İki ên sülale şehri pali piyor ê pali piyor çiyin kwekin e ciniyek ciniyeka melekon ra yen. Warzay melekone tamam. Pir warzay melekone. Pir xal warzay yo binone. Belê ma devam bik Şex Said uca ra pê tuar tu sini şin sini yen tepiş. Tabi şin oca o dermale girvas o mıntıqat epey çi kün von ma çi xo bid ma xo bid het İran ser ma seni şin İran. Evil in het bulanık bulanık ser kop ma von bulanık. O sera yo çi kün Von ma het o serra het Malazgirt serra ma şı onyen verniye yin zaf girota hukmat verni girota. Oca rê est o atiz hema wısar o ki zaf yena. Şin onyen wevera çi est asker est ino riya çi xu taden het çiya von ma bire wa ina weşi wa in varon ina vor wa bine kemib Ma binê rehet ba yo nefes biyar o zira pê ma hon çi don xo don het çiya het qalyo wa ser. In binatê var to qalyo Abdurrahman Köprüsü est o tis o mıntıqa Xormekic est Lonanic est. İniz xora tarixi yani ke mesela yo insan kısmek insanu ma yani ina yo çi yin öz tarix niyegin xu dest E deqa ser yo e ser yo çi virazin. Tahlil virazin. Yani halbuki binate yeni vat Hamidi alayları xerepnayo. Vat Cibran aşireti Hamidi alay alay nonru o mıntıqa za zulüm ki. Binate yin zaf hadise bin. In hadisu ser Halis Yurtsever yo deheb nişteyi bi mı wend. O zira pê in mesela çi Mehmet Şerif Fırat gerçi merdim hükümeto yüz nişt yani ezaf itibari niken ve kere Kırdo ben bestin Türkon azmin. Yani ma ta Orta Asya mı tabi ey xormekiş bin kavul nikin. Xormekiş bin kavul nikin. Xora me nişte xud iz niş Sa'di Talha yo waye xu Sa'di Talha deze Xalit Bek Cibriyo. Hiri çar hiri çar baykun rasen yo bino. Hiri çar baykun. Xora me niş ke Şeyh Suvarun von. Ke Suvar. Pirik Sa'di Talha u Pirik Xalit Bek bire yo binone. Yani hiri çar baykun rasen me niş yani çi secereyin mir erşawt me öst me ozra grut me piyor niş. Sa'di Talha binat atı mesele Şeyh Şeyh Said dest pökün. En xormekicon lolanıcın çi virazı teklatiye virazı. Vun ma ma piyor kird ma er rej ma yo biyayiş ma ana mesele xo hal bik ê mesele veri ma gere yo çizgi ser çi bik. Yani ser yo zerşikteye biya zaf merdim zarar diyor zaf dev talan bi zaf arazi kot het bin dest zon. Rid era Sa'di Talha yo waye xo da kariyerico. Xormekico. Rid ina mesele ra ha. O merdim he tabi o merdim dacı lacı in demo peynis yani ez qıc biyo me'lem dünya xo bedelna ama qıcı ombaz mı? Qıcı ombaz mı? Ke yine tom bin buraya efendi zaf yo köy mehqul. İnke Sa'di Talha in xal varzı tım tım şin yo binu ome. O Sa'di Talha verdiye xo vinen von ana mesela ma seni safik ma merdim yo binu ma akrabe yo binu Ma ana birate xo dana dişmenetiye ma bıkit. Mesela ma mesele netevi biyar verse. İşte Şeyh Said Efendi vat Kasım, Kasım tekilatiye hükümet xora esta. Şeyh Abla Melekun fahm könük ho zaf çikin. Ama hin union durum hin keriyor yani yani hin verni girotam yerik her ca dermaleyin girot. Hükümet göre çikiyor. O çi bun ma Abdurrahman Köprüsü bun ma ozara geverek het kalıyor vaseri güvenik serma biye. Ma yo rahat nefes bir oca insan ma yani belki var ma ve cabid ma. Onyan durum za xırabın Şeyh Said Efendi xovon. Ê merdimê ge kişteyê hêtin vun hin pêr vila biyen kum geşkin wa xu bixeles yo qismek inson xu xelesna yo qism inson watik Şex Said Efendi ra bi ca hukmat kot riya çeyin dima yani epey merdimî zoca şehid kot. Şex Said Efendi xêdê vun duyes heb ombaz pa duyes heb ombaz xu bunun yo Şex Abdullah Meleko. Tu fehm ke? Oca tepşi bin Xınıs, Xınıs it xora em verni bin Xınıs. Xınıs tiz yo general bi herhalde wiz ki herhalde Erzincan ra çara me bine çi kerd. Osman Nuri kopta gel. Osman Nuri kopta gel. Ben ey her oca ifade ifade gen oca ra pe Şex Said Efendi'yin Erşawin Diyarbek. Tamam, mayta diyo mayta diyo kılam geştari ki bele mesela hormekun hormekicun u tabi mesela mühim yo mesela ya yani sego tu va ya Halit Beg Cibriz zaf waştigo biyer piye ay meselon xu verinun çare çare bikir piyer piya semed persê netewê Kurda semed Kurdistana piya bixebitî Şêx Seîdê zaf hewl daw. Mixabin yani nibû tabî ki yani elbette ma qet qet yani niye yo kiye qet niye yo eşîr niye yo çî sucdar nikin yani kumigo o waxt ma vac devleta xebtiya o bi xwe sucdar Mehmet Şerif Fırat yani o belê wi Gereka ki tira vec yani o kitabı Ne çi referans mı Kek Seyid Xan referans mı Halis Yurtsever Halis yani Kirdo Neteviyo yo Demizik Çolig Öyle yani Yurtsever HDP Hormekircun ra zaf zaf welatperwer esti yani asla ma o qıde o çi ma ki o kılamı çi gudare gueştari bikir Firaro Behsê Yad Mehmud Ebas û embazûn ey û qoxê înan keno. Rejî firar o. Dibê dayre binê yad reîsê fîraran axayê lêva xortanê ye loloy loy ema loloy lo loloy lo loy lo fîraro boy. Dibê dayre binê şerika giran li meçê û zimarê ferxanê nana vile gazan û diyara lêva gelyanê ye. Wele yadên sê caran dikirin gazî digo mehoy kinikinî mêrî çêne çê bixebitin. Em xeber din çala karêrê eşîra xormekiya bextê xelasa û lo em hemyanê yew. Ema lo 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 firaro yoy lo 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 firaro Lele dayre binê veketim Ê çayê kurnêlê nabeşirê Mistavan û Botanê yew Wele mi dî gilê bavê Çerkez kirine Anqarê cem reîs û mebusanê yew Lelê bavê Çerkez rakirine kînê wekî giranê yew. De nana bine îro gilê bavê çerkez kirine li wan qarê cem reîs û mebusanê yew Alayiya Bitlisê tabûra Sêrtê bêliga Mûşê rakirine. Îro çay kurnêlê li ser bavê çerkez şergiranê yew. De nana vile mi dî bavê çerkez bi sê gulê û timotiga birîndarê xay birîna bavê çerkez pir giranê ema loloy lo loloy lo loloy lo lo hey lo lo loloy lo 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 firaro. Lele dare bine bave çerkez birin dare birin avi gedare La la vele leylo dengê tüfingê bave çerkez xwe daye çala va mewcane Lele bave çerkez îro sê cara dikirin hewar û gazî digo mehoy kinik hûnî mêrî çêne çê bixebitin. Weleyro yardıma me tune xelasa me nemaye ema loloy lo loloy lo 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 firaroy. Wele yüzbaşı sê caran ban dikirin digo yadê tu were teslîma me be. Em e fate derxînin leva xarê cem reîso em e wisanê digo yüzbaşî yo wele tu yê neferkî hukmatê. Tu nizanî nav û dengê bavê çerkez bela bûye ketiye nava duhêlê vejnebiyaneyê ema loloy lo loloy lo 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 firaroy Divê yadin reîsê firaran axayê lêva xortaneyê loloy loy ax loloy lo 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 firaroy. Belê saet weş wele dengbêj ma zaf hol ard zûn yanî we gueşdarox ma temaşakerdoz bizanî ku bavê Çerkez yad Mehmud Ebas o yanî semedê ku naciyê Çerkezê bi xwe mesela çira zibûn Seyîdxan ra zibûn bavê Selhedîn yanî ti zûn miyan Kurdan kerra yanî miyan Kurdan de no meşhur o. Belê ma biyem ti zanî yanî her kes zano na ni serûn peyênûn di xêlek ser ame nuştiş. 20 payîz 26 id 1926 id yanî ey grûbê ku kuyana bî ewniyay ku hin kuyan de mendiş zehmet o vêr xwe da hêt bin xeta amê piye ser hêt bin xeta şî. Yanî no manî ra vun yo şayîşo derg. Tirkî uzun yürüyüş. Yani Kurmancı vun meşa meşa derg. Belê tarih meşa dirêj. Tabi tarih de semedo ku ma zaf peyin ne tabi tradisyonê çepti ra yenî ma uzun yürüyüş ma uzuni. Yani esas yani o şayîşo derg ê Barzanî ê ma ra zaf zaf xo verdo. Barzanî hîrê aşm hîrê dewletun ser ra İran, Iraq û Türkiye ser ra pa 500 ra yew şayîşo derg viraşt xo resna Sovyetun. Inîn de maz yani 26 id raşta yew şayîşo derg viraşt ta Çewlîg ra, Muş ra, Diyarbekir ra, Xarpiyet ra peyetî heta bin xet şî. Yo zehmet binê enî ser o ma vindi. Ene Kek Seyîdxan me enê ser yo nişti derg xwe ra nişt. Tu fehm ke? 1926 id hukmat kere kere sernî verdin. Oca ra pê Kurdistan ê dewon piyer veşnin. Yo zulüm pîl. Yani babî wahar olad nîvecin. Bira wahar birê nîvecin. Yani o qıdı yo telafetiye gird virazin. In grubik mesele şêx ra qerifiyen ini sêr kuyon monên. Ini yen yo ca müşerikên vatê xu kên yo vun ma yo Tirkî vun ya ma binê wext qezencik. Hem iz binê in belki zulüm zulüm in hukmat dewlet insonu ma ser belki binê kêm ib hem iz ma binê yo nefes biyer ma şı bîn xêt oca rewşenbîr Kirdon zi êst hele ma oca sekên ma oca eşkên yo partî ruen veta ma eşkên yo diplomasî viraz. Inê ser tabi müşerikên qirar xu don qêdik don qeflo verîn mintiqê Guevderî in Şex Husênî dew Xêlon diyên pîyeser. Yani merkez oca oca ra işte kuên rahar in hêt Kosipî ser hêt Pîrûn ser yo qismêkî hêt Varto ser in Ehmed Begî in Şexûn çun Şex Mustafa in hêt Darênî ser inî piyer yên mintiqê çît yên piyer ser hêt Pîrûn ser oca yên piyer ser senîk tu binê caver ar zon ser ena me bîn xêt şayîşin niye munana ê Mala Mustafa Barzanî niye munana ê Mao. Ê Mala Mustafa Barzanî piyor qil kuê heyin weris yani ma vaj o xudut Kurdistan çi Heqarî ra tepiş heyon tişêr ot sınır çi weris in Azerbaycan ma êr vuni Azerbaycan. Azerbaycan belê Azerbaycan. Heyin oca piyorê qil Piyer xudit Tirkino Farzo wati Tirk erzön in mehkumu ser merdim Barzani ser Mela Musa Barzani pê ponsê ten merdima merdimun aşın. Tabii. Wî sponsor tena ana meşê Şêx Seîdî sponsor ten. Nizdê ponsê ten. Nizdê ponsê ten. Tabii wate Türk şin yê xudun het İran'a. İran yen yê xudun het Türkuna. Hemiz o o eşiriz piyer welatperveri. Dest erzenci. Ama ey Şêx Seîd Efendi zaf telafeti virazyena. Raharun hiri çarcıya qoğı bi. Çelbiron ma van ya ke pabeste egilo. Oca qedik von epey hayvan yani o pe bar kört poseten o atışın nizde hirse çarse teniz hirse çarse hebiz hayvana yine esta. Qedik von epey oca hayvan kişi oca epey telafeti virazana piruna yo merdim zuno Heseni Kezba Trabun oca şehit kun yo peniye bi ez hol şinasen o Xarpiyete doktor doktor Aziz Turgut ez hol şinasen. Aziz Turgut, Aziz Turgut ma zol sırastın wextê ma newe koma vate nare ma xebatê Kırki dest pê kerd yani ma rehmê xwe cir bikir hêt Zazakiya ma yardım kerde hatta me çi terîf tıbbi me kerd hadre rehmetî mir yardım kerd yani semet termin tıbbiya zaf welatperwer yo insan. Zaf welatperwer 1990 Xarpiyeti de lez emri zaf kelime lez dünya xwe bedelna. Yo wayiza Müjdat Bilgin het wayi ez Çin keyin hol şinasen o Diyarbakır biz wenin mi şinasne o diyor çi ma bi. Tabi piriki çelbiron şehit kwe. O zaman pe ya deşte çira don gevron ra xud don het Karaca Dağa Karaca Dağa xora tuzun oca vernigin oca diyor tiyara yana var kısmek insan ma var Şeyh Hüseyin Arda var kısmek Yaz Mahmud Abbas Arda var. Evet. Kısmek bun Haseni Begon. Ey Arda var. Tabi ez tım tım bunu. Kum Arda var. Desi ternev yani. Ez yani Mirza yani. Ama Kırdı yo tiyara oca Arda var. O zaman pe hatta Rojava ma var. Hatta bin xet. Tabi ma Kird bin xet. Zor. E bele bele ma yatun bin xet. Ama eriz mesela erdmad ma bun Rojava hoca. Hayın hoca zik ena deşt raş senik şin en eşir biniz verayın vecin. Eşir biniz vera vecin. Mala hacoyu pür verniye yengin. Musa Anter hatta hatırat kudiz nüsün. O at bun ez kıc biyo yen mi bir ey mahkum Şeyh Said Efendi. Tabi vakti vermedi mahkum. Mahkum Şeyh Said. Firar mahkum. Firar mahkum. Bun hocam pe çumu khadi bun da kemiyi ey merdima vahar pevece. Yani meşeyin o çiyin şayişin o zaf meşakkati verin. Ne buna ne ma o ne buna ne malabusa bazani. Hemiz pür deşt. Hemiz raharyin pürün aşırı merdim hükümet ya. Çete hükümeti. Ve neyiniz ini gel. Tabi inişin bin xet. Ponse tenşin. Min yine komçun yok. Mesela med o nişçe xud iznişt. Grube en çiz Cibran Ahmet Bey Cibran Travan laş Halit Cibran Halit. Breyo, Breyo. Bre Halit yo. Ahmet Bey Şeyh Abdurrahim Bre Şeyh Said Efendi ve het qaribe egon sera het pirun sera ve oca groneye bi. Sizo. Çolig Yad Begon Hüseyni Begon Hüseyni Begon meşhur merdimir. Hüseyni و خانم خو پیاشم بین خید. O da grubu Şeyh Hüseyin, biri Şeyh Şerif Efendi, grubu ye. Tabi het biraz en ma hayır er zaf nyenisiyor. Ma iki zaf çoluk serma şuğliye, xarpiya serma şuğliye. En Şeyh Fah, ya Bukarki. Şeyh Fahri Bukarki. Tabi Şeyh Fahri Bukarki grubeyiz. Grubeyiz ser grubu binuzniyor. Grubeyi hayyun yani şeş hot ser ser koyun ben. Kedik bun mıntıkaya binate hazro kulp liced oca yok karargah nonre. Poseten oca kedik bun siyasi çi en cüyayişi minniş merdumuyla koto tekilatiye min pernoyet. Perno en nizdi merdim yin. Yani Pierre de Ariye o nişte epey dergiz epey çiz bıraş. Yani min kırdın epey yo dikkat mi? Rahmetli yani. Bengda yo rez bir telefonuz ki rahmetli Kadri Yıldırım. En niştemi ven bir telefon ke. Va mı telefon tüz malmısanızla grot. Va çık yo xabata hol kerda va yo xabata ken yo ansiklopedi niseno va. Mıntıqê ma kum merdim belü kerdê ina alim ina nomeyên yani zaf ina meselê şêxi meselo binu diyere va inin niyet mi ez yo kitabî vej va ina xebatê tuz ina xebatê tuz ez yeno va sarî çimu ser va ti biyere pê zaf ben keyfweş beno. Mamosta Kadri Yıldırım dünya xu bedilna huma rehme xu cı. Buna telefon ke va ina xebatê tu zaf erceye va zaf zaf bir teşekkür ken heta o ma Mardin de huma rektörü Tu fahm ke? Va qey şıma nên va biyeryan ihtiyacı ma şıma esta? Ma va ola hal mesele ma anqıda ma ken yeşken diye. Yani in grup het farkın ra şi oca yo ponse tenyon piyeser şin bin xet. Şin bin xet. Tabi bin xeti senik tibon koybon koybon yana re bin koybonu in inson piyer oca ma fotoğrafın da zey vinen. Fotoğrafiniz est. Sadiye Tala, Yad Mehmud Ebas, Şeyh Faxri Bukarki, Şeyh Faxri Bukarki in fotoğraf xwe bir xeti dont, in fotoğraf fizik o wat oca zêr kwen yo kêne yo Armeni. Tu fehm ke? Kwen kêne Armeni. Kêne Armeni o fotoğraf nimnena. In fotoğraf eg e kêna niyedinse laj Şeyh Faxri, fotoğraf Şeyh Faxri êr çinye. Şeyh Fahri lajı bad mesele bin xêt şin bin xêt bad mesele şeyh şin bin xêt wina şi riyeçê bay xwe çibîk. Hele bay mı oca şu ça kumca mund biyo meyvan kum şin oca bun wala bay tu in qıdı yo zêr kot yo kênek kênek fileya yani Hristiyana Armeniya şin e kênek vînin in fotoğrafı e kênek ra gön. In fotoğrafı bo êr est yazık tu de est. Valla itad ma tom fotoğraf yani ez tahmin ken gereka itad bib. Ha bu fotoğraf. Bazen ramyaj. Ha bu fotoğrafa. Ez tahmin ken gereka mu fotoğrafını bib o. Yani o fotoğraf tabi itiraf fotoğraf yado Selim Memduh Selim Celadet Bedirxan o çi esto Kamuran Bedirxan yani itara yeno ma fam keni ku yado Sa'din Tel'e insanî ku muhîmî yani miyanê Hoybun de zi qedr û qîmetîn biyo. Yani ti zanê wext ma zaf nimend sego yani ma zanê Cemile Xanım cinî Sa'din Tel'e zi kombiyayişin Hoybun de Hoybun de yani hedre biya. Aynen o kadar. O tabi o vakit şimdi bin xeyt Cemile Xanım kene Sa'diye Telha ciniya verin ra Gülşah Xanım ini piyor şin bin xeyt. Heta kombiyayış Xoybun vun vun kombiyayış Xoybun êr Lübnan Bumedyan yo çi esta yo belde esta se yo dowa dowa pil şin oca virazên ke yo Armeni nomeyê Vahan Vahan Papazyan Vahan Papazyan herhalde ez xwe texmin ker şin oca qedê vun kongre ke yê dibin in Sa'dî Talha Cemile Xanım Yad Mehmud Abbas mesele Şeyh ê merdim bîn piyor min kombiyayış ca gên ca gên heta vun vun min in kombiyayış in kongre qedik vun in devlet bin raz Tirkî buna gözlemci yani yizyen wa min in kongre wa yo dehb ciniz bî yani piyor cumhuriyet niye bin o çi buna Cemile Xanım za oca Cemile Xanım ben kongre Cemile Xanım yo anekdot yüz ötme nişte xud niş müstemed Cemile Xanım yo nişte nişt Cemile Xanım yani yazo kongre ca gena tabi kongre bad kongre af çi vejin tabi ini piyeryen Ma ke bacê ma Yad Mehmed Abbas ser yo program inşallah virazên. Zaf hol bi. Derg û dila ma qisê ken. Lakin yani mazunê cevap pê Yado Sa'din Telhê û ay grup zafên yo gerey a amê welat 1927 28 falan texmini amê yani bi zaf kilm aqibet Sa'din Telhê û Yado ser ma çi bidinê malumat bername ma xednin ma me peni bername. Tamam. E tabi çi ser Yad Mehmud Abbas ser en xebata erciyayı Ahmed Diryahi kerd. Ahmed Kasımoğlu Mavaç. Şu hatta ocak riyaçı Teli Xonum riyaçı Yad Mehmud Abbas hayyun en het ulyon yakçı yak mıtkı yakçı travon meston buetyon ta hayn zarun şu ocay davun ey mermun piyerin röportaj viraşt. Yo xebat tercih seni Yad Mehmud Abbas şehit kot, komcat şehit kot oca o nişte kut piyer hera hera nişt. Evet. Piyer hera hera nişt. Sa'dê Telhazik senê min va Sa'dê Telhazik wati bin xêdrayên xwe deheb çi est. Min perûn yê dizqake piz röportaj o têrnî viraş kitap tu diz röportaj est. Heta ver kitap tem biz yo niştin nişt biz o têrnî diqake o nişti xwe diz min niştin. Sobina en têrnî biniz me epey te diqake yiniz epey informasyon da me. In demo peyin mehkeme çi vece qirarî vece şart İstiklal Mahkemesi çi vece pêr vece min yo niştin newin niş aleqna hîrî çarê cabe Sediye Telazik yên do heta rehmetli Kasım Demiralp tarih ser yo çin hera nişt o çit piz kitap piz röportaj verir. Bele bele. Hata o wexti mi rî pê emailê erşawit hima zi emailê mi daha qeyd kerde mi hima hona nîkerda. Tu fehm ke mêna çî emailê tu numrê tu piyerê tede. Xwara Kasım Bey zi epey hera hera nişt. En hol iz Kasım Bey nişt. Sadi Talhat seni tepişyo. Kum gereği ki Tu fehm ke? Seni berd Ankara, berd Sivas, oca piyad nişte, nişte de nişte. Tabi Sadi Talhat tepişen ben çi Xoybun cemiyeti ser. Gereği ki ben evvel ben Erzurum, Erzurum'a ben Ankara. Ankara de yo mudo derg munen idam kararı idam baca idam kararı taden Türkiye'nin ömür boyu oca ra pe şawin Sivas. E, Sivas'ı qedik bun İsmet İnönü yorbeşin cezaevi Sivas buna teftiş ke. Şın oca onyan e, Sa'diye Tela rahmetli Sa'diye Tela pek kınco kerdona yani şalu şapıkı ser evet. Zaf demek dikkat e, İnönü onca bun en merdim kun demek o zaman bunun en deze e, Halit Bey Cibriyo e, Türkiye bu bu iti hemen asın. Yani mahkema o ömür boyu ey perim don kış bun. Cad pe emir çiya yani o vateyi peri kerdin. Yani içine bir vatin mahkema zeva, yargıtay zeva, anayasa Yani ez itat o tör niye Sa'din Şahsuvaroğlu yani mir qal kerd ina mesela ay una behs kerd lakin ki tu diz esralde Qerar mehkema vec est inkê qerar mehkema veca da aş cuwa ver qerar idom yi diyaw ama ti vun o qerar çarnaw çi ömür boyu. Aynen o çi o qıdı vun yani Kasım Beg xwe ra o çi xu o qıdı vun. O qerar est inkê o qerar o qerar est o qerar est. Est yani da aş cuwa ver qerar idom qerar qerarı idom daw yani mümkün ok çarna ömür boyu inoni Yani o qıde va bi emr İnönü me dard kerdiş. Mixabin semed Kurduna hukuk o waxt çiniye. Hatta çin mixabin ez yo çi tad vono ma yavaş yavaş qeftin mesele hukuk ser. Belki ma mehkeme Şeyh Said ser qıse bikir ama yo çi zaf kilm yo Yalçın Yusufoğlu bi wız rahmet Diyarbakırıcı sekreter TİSP Türkiye Sosyalist İşçi Partisi. Mir yo yo re behs kerd vun bay mi awat memur Diyarbakır'ı vun vatyen mi yo saata köstekli girotib yani ona saatê mi zaf yani kêf mi pê min ez şiya mehkema mehkema Şah Said semed ku hani kêf mi saatê min min ez her gonyen saatê xwe ra yani vun mehkum ardiyen Tirkî ya kimlik tespiti. Yani tespit kerdiyen çu çi kesiyo o karar dayın idum karar idum di deqe hire deqe di deqe hire deqe yani kimlik tespiti ma var ifade karar dayış o wendiş idum idum kerdişin yani do niye avukat tabi yani asla avukat din çine bu yani niye yo mahkemada zaman hemen yani niye avukat niye ifade girotiş niye mavac xo verdayış inan mixabin yani seme Kurduna her waxt hukuk yani çino xo nibenoz yani ma hukuk bipaw aynı çino hukuk yani ham ham hayal ma baş Türkiye yani wazen qalo xo peyin vac ma me peni bername yoz yo dere ma esta ma pe adera qednin Oldu. Tabi me Sadiye Telaser ya rocu me hiri çar rocu ver yo nişti heran nişt alaqna bad nişti me des biye sire serca ver min nişti En demo pey epey belgez vece fotoğrafik vece me va en nişti xo ez bine aktualite bik. Fehm ke herkes daha ina hera hera hol bis bisnas. Tabi oca yo fotoğraf Yo fotoğraf keneye, keneye o Sivas'ı yana dünya yana dünya. E keneye çoluk zewecnayım ciniye Mehmet Ademci. Sivas'ı yana dünya. Sadiye wat ya açık cezaevi bir açık cezaevi demek Çin keye omen yani. Lacı ya rojo mira va va daime vatin vatin hin bayk mema nizonen he alaqnen vatin bay daime no yo xaleyi vi xaleyi lac Sabri Severi zewecne Sabri Severi lac Ahmet Severi Ahmet Sever bre Halit Bey faham ke yani domriye en Tahsin Severi deprem varto dünya xu bedelna Vatin dayê min vatin vatin min wayê min wayê min vatin min ra pon şeş sêr pîlê vatin ver vatin bayk ma no dest gerîm lo namawa no lo na alışkun mawa vatin ma qıcı vatin ev pon şeş serê min nizonin qey ho enik lonon mawa işte vatin o racik dayê min vatin va lone ma ma şeş hot gerîm vatin ma ome kiye vatin dayê min ma ra nîva vatin reca bin işte vatin xeber ome vatin va vole bak şuma Alaqno. Tabi alaqnayış o Sivas Xelifona Şeyh Ahmed be wişin ver çi vesiyet töste vaç. Vom wabiyar mesela Yasin izbon Şeyh Ahmed Xelifon. Wis Xelife Şeyh Şali Paliyo. Keyini zaf welatperver Müredin Adamış şinasın xalino. Xalino. Yani keyo mehkul yani wişin oca Yasin Sa'di Talha onun. Sa'di Talha o kadar işte Sivas idom kin. Hin vatma teng çima çin yok. Evet, evet. Keyo manke yo der peyo der akede na derdiz o yani mir zaf ona çim yani mavac zerre me gen. Vatu Sa'din Talha tarif ken derunet dengbej ma bun Sa'din Çavşin. Yani çim ye zeng yani xo çiraz belli çimi kesk kesk yani zaf yo insano mavac Türkî vun yakışıklı yo insan. Bele ma kek Sidar Avni Sidar Bingöl vun yado Sa'din Talha sero yo program pewisto şima viraze inşallah ma virazeni. Ez zaf zaf spas kena türü. Spas kena. Yani zaten çilo kılmat. Yani en programa aslında ma zaf niyeşke bir arzun ser. Çinera en program zaf hera yo program. Yani yeni çar program ma biraz ancak ma çixo bir arzun ser yani. Evet. Yani era tepet yo program viraşsa ma ya do Sa'di Talha ser ma tena kal. Ma benina ken tank. program viraş. He? Beli. Ma benina ken tank beli. Yani tank ma beş on ben daha hovet şinasnayış. Nisan yani Nisan çini hadise mühimi orada ma va ma ona yo Aynen. Kilmki yo çi yani itat biyar zvan. Ama gelip hoş oğlum ez ez tena biyo. Dina temizse ama çık yani. Ne yani. Saat saat girdim. Ez teknik evindar Nevruz, Ozan, Serbest, Mehdi, inan zaf zaf sunum kena yani spas kena heme xebatkarın çarpel medya spas kena zaf destek danima zaf yardım keni zaf zaf spas kena kahrimancı tri zaf zaf spas kena tü Komunan veşi zaf spas kena temaşakar de erciyayı ez şumar ez zaf spas kena kuşma vaktu bernama ita temaşa kerd embazını ko komentar niştî şirove niştî inan rezi tek tek spas kena şand şima bimino we xêr biman nêweşiyê de heta du heftê cevapê raj yewşemme û maya ver ma rehmetî Zeki Atız sero yo program viraz. Rojo yewşemme saat duyesê Avrupa yo welat ma rehmetî Zeki Atız sero yo program virazenî. Nika kilama kilame Ehmedê Bertî behsê hûn Saadin Telhê yado embazanê inan keno. Ne dengbêj ma esas enî meselon zaf saf hol anî ziwan û heta enî dengbêj ma bib enî dêr ma bib inşallah enî leheng ma enî qehreman ma enî egît ma nînî virakerdiş. Aynen öyle. Bimane weşiyê de heta du heftê û bîn. Şan şima weş bo. Nak dêra kilama Ehmedê Bertî. Ez ê nizanim pê bi Xwedê bavê Silhedî qird û qonaxa gimgima şewtî ma îşkê axa xwe ilimî Sibeye şerekê li me çêbû li xortiyê şewtiya qizil çivixê li min û li berê çiyê. Giliyê ma sibeda bi bala xwe vir daye dengê tivînga heval bavê Silhedîn xwe dabû başa rêgeriyê. Lê kesekî min ê xudanî xêra tu nîne cabekî bi xêrê bişîne deşî taxa re bê te mala bavê şevityo. Îro dîsa bavê Silhedîn qet hatine ji xolê û efîra eriyê. Heval min got divê pêşa sirgûnê me vegerîne ji welatê wê el û xerîbiyê axa û inemî wê ev inim ji te re xay. Axa û siveyê şerekê li me çêbû li xortiyê xizim çinxî sarifînê. Li gelo bi bala xwe berdayê bi rekî swarê xelîla li mexsûda hewa jêlî têket xarînê û eket mezînê. Ema kê goyro dîsa xwe ra kuştine bavê û Silhedînê. Ehmed Bego bavê min tu heyfa Selîm Begê mîrê zirav destê û xwelînê Lê Xwedê dizane pişmêrê te yekya doyê dimilî Lê yê din bavê Faqî tê birxê mala Xelîl Hewa teyrê ecelê vê ra divê sadînê û çavê êşînê Lê kesekî min î xudanî xêra tu nînê cabekî bi xêrê ji taxa re bişînê bê te mala bavê çewê.